Pirsek din jî li ser ekranê heye ew e gelo wê penaberên Sûriyayî yên li Almanyayê êdî vegerin Sûriyê? Em çima vê pirsê dikin? Ji ber Serokwezîrê Almanyayê daxuyaniyek da tê de got, wî xwestiye Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şerh biçe Almanyayê ji bo ku tê de mijara vegerandina penaberên Sûrî gotûbêj û nîqaş bikin. Ew Serokwezîrê Alman dibêje, Şer li Sûrî bi dawî bûye. Êdî pêdiviya penaberiya gelê Sûriyê ji bo Almanyayê li holê nemaye. Serokwezîrê Almanyayê Friedrich Merz got ku ew ê bi Ahmed Şer'a re dersînorkirina penaberên Sûriyayî ku sûc di lîsteya wan de heye gotûbêj bike. Merz eşkere kir ku plana wan ew e ku sûcdar û micriman vegerînin Sûriyê û ew ê vê yekê li ser erdê pêk bînin. Her wekî diyar kir ku êdî şer bi dawî bûye, pêdiviya penaberiya li Almanyayê nemaye. Li tenişta vê yekê Wezîrê Karê Derve yê Almanyayê John Wadephul diyar kir ku derheqê vegerandina penaberên Sûriyeyê ew jî wekî şêwirmend difikire û got, Almanya dixwaze armanca xwe ya zêdekirina hejmara vegerê pêk bîne.